Astengiya laş wê nebe kelem pêş tevlîbûna aktîv di nava kar û civakê de. Bi van gotinan Nîroza 18 salî hemî sînorê tirsê dişkîne û xwe fêrî kişandina wêneyan kiriye. Berî sê meha me tedrîb li merkeza Nûdem Stand hat Basmiyê. Bes min rê tişkî mezin bû ku ez bielim bielimim. Me tedrîb stand û piştre ez bûm elem û ana ez elemiya Nûdem im. Nîroz her sibeh berê xwe dide komela Nûdem ya taybet bi kesên xwediyên pêdiviyên taybet. Li wir bi rêka kemîre û karê xwe li beşê ragihandina navendê alîkariya hevkarên xwe dike. Hevalên Nîroz bi wê şanaz in û ew bûye nimûneyeke serkeftî ji bo heval û civaka xwe. Nîroz gava destpêka hat Nûdem wek keçek pir hêz bû û min jî hêza xwe jê girt. Tevlî nexweşiya wê jî dixwest dayman pêş bikeve û gelekî îradet îradeta wê pir xurt e. Roja sisiyê meha duwazdan roja cîhanî ya kesên astendar, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî vê namê pêşkêş dike. Bi rastî pêşkeftina domdar a kesên kêmendam pêdivî bi baldariyeke taybet li ser hewcedarî û mafê wan dike, ne tenê wekî sûdmend lê wekî beşdarên çalak di hemî warên jiyana civakî, aborî û siyasî de. Beşdariya Nîroz di civak û kar de nimûneyeke rasteqîn e di vî warî de. Ew ji bo pêkanîna vê armancê şîreteke li dê û bavê zarokên kêmendam dike, dibêje. Bibin îcabî, dev be ji wê seviyê berdin. Yanî min gelek dîtine manan rûniştî yanî xelas em astengdar in em naleqin. Vêca ez dixwazim û em war biştexlim û yanî em û kesên tebîî wek hev in. Li herêmên Kurdên Sûriyê amarên kesên kêmendam ne berdest e. Bi dehan komele û rêxistinên mirovî guhdanê didin vê beşê civakê. Lê rewşa şerê navxweyî hejmara kêmendaman zêde kiriye. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.